Zarok lîstikê me yên berê dileyzin. Çi bûn lîstikê me yên berê? Qutî hebû, veşartok hebû, xêzik hebû, gogê em dileyîstin, darqîtik hebû, heftok hebû, veşartok hebû. Gelek lîstikê me hebûn. Em wisa mezin bûn. Îca Wezareta Perwerdê projeyekî dide destpêkirinê. Li gor vê projê ew ê lîstikê me yên berê li mekteban, li hewşa mekteban were leyîstinê da ku qabîliyetên zarokên me zêdetir bibe. Hêvî dikim ev lîstikê me yên kevnare li zarokê me jî wisa bibe xuyekî xweşik da ku ji van lîstikên yên telefonê destan jî berdin. Îstop, çixêz, heftok, kevirgok, veşartok û her wekî din. Lîstikên berê êdî li dibistanan tên lîstin. Ewa seksek bilîzin mendîl xemete ew oyna û qas mişkin û qas xweşike ew çikin. Cana da em mendîl qapmace dilîzin. Wezareta Perwerdeyê ji bo lîstikên berê yên ku tên jibîrkirin projeyek xist meriyetê. Zarok êdî li mekteban van lîstikan dilîzin. Navê projeyê ev e, Sed lîstikên zarokan ên rû bi rû. Ev lîstik bi pirtûk û vîdeoyan hatine hazirkirin. Oyna xweş dilîzin, bêzinga saqlambaç û lo çitê li dilîzin. Me'limê me him çitî me öğretmiş dike. Mendil kapmaca lîzin. Beden eğitimi ve oyun dersi de muha derdixin. Carna serbest etkinlik dersi de, carna beden eğitimi ve oyun dersi de em muha dileyzin. Mesela niha zarokê me hin ji wana mendil kapmaca dileyzin, hin ji wana ke bezirgan başı dileyzin, hin ji wana ke seksek dileyzin. Veşartok, îstop, çixit û her wekî din. Ev hemû lîstikên zarokatiya me ne. Bi van lîstikên berê xwendekarên piçûk di tenefisan de li baxçeyê dibistanê têra dilê xwe dileyîzin. Bi vê projeyê wê zêhna zarokan aliyê wan bedenî, civakî û hêstiyarî bi pêş bikeve. Hinek lîstik hene em bêjin di warê kevneşopiyan de zaroka hînê tiştan dikin, hînê jiyanê dikin. Hinek lîstik hene di warê aqil de, warê hiş û ta zaroka pêş dixin. Hinek lîstik hene ku em bêjin di warê laşî de zaroka pêş dixin. Her lîstik di jiyana zarokan de roleke wê ya giring heye. Zarok bi lîstikan hînî jiyanê dibin û hêj biçûkatiyê de bi xwe baweriya wan çêdibe. Em mendîl qapmada dilîzin, bêzirgan baş dilîzin, em gelek oyun elîm. Laşê wan hîn dibe, em bêjin pêş dikeve, xurt dibin, mezin dibin. Ji xeynî wê lîstik dibin amadekariya jiyanê. Mamoste Tekîn Çîftçî dibêje ev xebateke hêja ye û wê zarokan ji mubtelabûna dîjîtal jî dûr bixe. Nifşên nû em bêjin roj bi roj bi amûrên dîjîtal ve mijûl dibin bi wan re wextê xwe derbas dikin. Zarok ji lîstikan dûr dikevin. Di vî warî de ev xebatê xebateke gelek baş be. Lewra dibistan warê ke zarok tên ba hev du li ba hev du demeke xweş derbas dikin. Ji bilî dersan di navberan de demê bi hev du re derbas dikin. Li baxçeyê dibistanê êdî deng û rengê lîstikên berê heye.